Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja şeva bi xêr be înşallah. Rabbê alemê bereketê bixe şeva we de, sax û rawe paşîva we de. Rabbê alemê rojiyê we girtî, taatê we kirî, xêr û xêratê we dayî ji we qebûl bike û ew xêrê ku we dayî bixe çira û bîne pêşiya we roja qiyametê înşallah. Gelê temaşevanên hêja malûm e Rabbê alemê emrê me bi îmanê dike ku em îmanê pê bînin. Malûm e îman jî tewhîd e yanê ku em yekîtiya Xweda qebûl bikin. Em wî ji xwe re Reb qebûl bikin. Rebbê me ew e, Xaliqê me ew e, Raziqê me ew e. Ê me ji tinebûnê aniye hebûnê ew e. Ê Samed ew e, hewceyiya wînakê bi tiştekê tune ye, hewceyiya mexlûqata pê heye. Û mexlûqat bi zimanê xwe û bi halê xwe bi tevgerê xwe jê dixwazin her daîm û ew jî her daîm ji wan re çêdike, ji wan re xulq dike, ji tineyî têne hebûnê Rebbê Alemê. Îdî Rebbê Alemê çawa ku vê îmanê ji me dixwaze ku em pê îmanê bînin. Malûm e îman tiştê em bêjin ku wisa ne li ber çava ye. Îman bawerî di hişê însana, di aqlê însana, em bêjin di qelbê însana de ye. Îdî ew îman dema derdikeve derve em jê re dibêjin emel. Jixwe di Qur'ana Kerîm de Rebbê Alemê di piraniyê ayetê Qur'anê de dibêje Îllellezîne amenû we amîlussalihat yanî ewan kesê ku îman anîne pey îmanê jî emelê salih kirine. Malûm e îman û emelê salih hevdu temam dikin. Ne îman bê emel ne emel bê îman çênabe. Ji bo vê yekê îman pey îmanê jî Rebbê Alemê emelekî salih ji me dixwaze. Mesela em bêjin çawa îman eger eger em bêjin çirayek be ya jî lembeyek be ew şewqa wê jî emelê salih e. Ya jî em bêjin îman darek be emelê salih fêkiyê gunekê. Ji bo vê yekê pêş piştî îmananîna me lazim e ku em emelê salih bikin. Îca malûm e di emelê salih de emelê salih wisa tiştekî em bêjin zehf fere ye. Gelek tişt dikevine bin emelê salih de. Yek ji van emelê han jî merhemeta mirova ye. Ku însan bi rehm be. Însan dilrehm be ji mexlûqatê Rebbê alemê re. Ji xwe dema ku em dest bi Quranê dikin, meclin sûrê yekemîn ê ewil di Quranê de sûrê Fatîha ye. Dest pê dike bi çi dest pê dike? Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm. Ez bi navê wî Xwedayê ku Rehman û Rehîm e ez dest bi vê kîtaba han dikim. Ka meclin destpêka kîtaba me Rehman û Rehîm e. Careke din Rebbê alemê di wir de dubare dike. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn careke dî Errehmanirrehîm. Em bêjin Rebbê Alemê ji bo vê yekê yanî kîtaba xwe bi navê Rehmê ku ew nakê Rehman û Rehîm e bi vê şeklê vî şeklî dest pê kiriye. Îdî lazim e Misliman mu'min bi merhemet bin. Merhemet çi ye? Merhemet tiştê ku bi te re hebe û yek jî got pê re tune be, tu bidiyê. Yanî em karin wisa bi kurtayî ez ji te re bêjim însan vê bêje. Û dema ku însan bi merhemet be li dinyayê însan rehet be. Însan wisa huzurlî dibe. Û di axretê jî însan seadetke mezin, kêfxweşîke mezin, dilşadîke mezin însan kar dike. Muaz bîn Cebel ev jî ji mezinê sehabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam e. Rojek yek tê balê dibê ka şîretekî li min bike, nesîhetekî li min bike. Muaz jê re dibêje, dibêje eger ku tu bi merhemet bî, merhemeta te hebe, ez jî ez ê bime kefîlê ku tu herê cennetê. Îdî ji bo vê yekê însan lazim e bi merhemet be. Tabî însanê ku bi merhemet e yanî daîma efûker e, însana efû dike, ji te bêjim comerd e dide, ji ber ku yanî rehma wî li ser mexlûqata heye. Mutewazî ye, tewazî wisa quretiya wî tune ye û daîma di xizmeta însana de, di xizmeta em bêjin evdê mexlûqatê Rebbê alemê de ye. Îdî ji bo vê yekê Yanî lazim e însan bi merhemet bê. Îdî malûm e ev merhemet jî, merhemet jî yanî şeklekî wê ku em bêjin tê xuyakirin ku însan li feqîr û miskîna, belengaza însan li wan merhemetê bike. Kêmasiyê wan, qusûrê wan temam bike. Ji bo vê yekê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, gotiye eger hûn bixwazin qelbê we nerm bibe, li feqîra, li miskîna ji te re bêjim xêra li wan bikin, wan têr bikin û serê serê yêtîma sêwiya jî em bêjin ser destê xwe ser wanekê re bibin, ser serê wanekê re. Eger ku hûn bixwazin ji te re bêjim yanî dilê we nerm bibe. Îdî dîsa Sadê Şîrazî heye ew jî alimkî Îslamê ye. Dibe însanê ku xizmetê bike ehlê xizmet be. Yanî eger bixwaze xizmeta însana bike dibêje lazim e ew însan dema ku qeweta wî hebe û em bêjin siheta wî li cî be ji bo xatirê van nîmetê hanekê em bêjin barê feqîra barê miskîna bikişîne. Ji bo vê yekê dînê me xisûsen di têrkirina feqîr û miskîna de, sêwiya de serê zehf sekiniye. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di hedîsa de, Rebbê alemê di ayetê kerîme de di vê mijarê de zehf ayet û zehf hedîs hene di vê mijara han de. Yanî mesela Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de di ayetekî de dibêje, Sûrê Beqere ayeta 215 de, Estaizu billah, Yes'elûneke mâzâ yunfiqûn. Dibê ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji te dipirsin em çi înfaqê bikin, em em bidine kî, em çi bidin, bidine kî ji te dipirsin. Em ê di vir de nuqteke muhîm jî heye, dibêjin yes'elûneke Rebbê alemê. Di Quranê de gelek cih wisa yes'elûneke heye. Yes'elûneke yanî hinek pirsa dikin ji pêxemberê me, yes'elûneke jê dipirsin lê belê Rebbê alemê cewaba wan dide. Çiqas tiştekî wisa mezin ne wisa. Însan pirsekî bike û Rebbê alemê cewaba însana bide. Îdî ev jî pêxemberê me dipirsin, pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam cewaba wan e dide. Yes'elûneke mâzâ yunfiqûn. Qul mâ enfaqtum min xeyr. Bêje ey Muhammed aleyhîsselam çiştê ku hûn ji malê xwe înfaq bikin, felilwalideynî ji dê û bavê we re, weleqrebîna ji eqrebayê we re, welyetama welmesakîn ji sêwiya re, ji yetîma re, ji miskîna re, webnisebîl û ewan însanê ku em bêjin di rê de mane. Dîsa dîsa Rebbê alemê di ayetekê de dibêje, Mesela malûmen dema ku însan dimire tê malê wî dimîne, mîrata wî dimîne, mîras, mîrat. Dema ku mîrata wî nakê dimîne malûme te tên mesela bela dikin li zarokê mirî bela dikin. Îcar Rebbê alemê dibêje dema ku ew malê ji bavê we mîrate ma ji we re û dema we wisa we bela kir û em bêjin ew kir Û eger di wê kêlîkê de hinek însanê yetîm, hinek însanê miskîn, feqîr ew jî wir hazir bin, yanî ew neke ne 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 wêrisê bavê we ne ya jî em bêjin dî we ne. Lê belê ji bo dilê wa xweş bibe hinekî bidine wan jî. Ve îzâ hadara l-qîsmete ulul qurba wel-yetâme wel-mesâkîn ferzuqûhum minhu ve qûlû lehum qewlen ma'rûfa. Û ji wan re wisa xeberdan ne xweş bêjin ji wan însanê han re. Êdî dînê Îslamê teşwîqa însana bi bal merhemetê, xisûsen di vê merhemetê de jî ku însan dilê însanê feqîr, însanê sêwî xweş bike û xêr û xêrata wan neke bike, qencî li wan bike, başî li wan bike, dînê me teşwîqa me bi bal vê ve dike. Di rojekî. Îmamê Elî Xweda jê razî be diçe avdaniyê, avdaniya xurma. Îca malûm avdaniya xurma dike ê xelqê û ew nake jî di em bêjin heqê wî dine. Ji xwe re dişixule yanî. Keda destê xwe ji xwe re dişixule Îmamê Elî Xweda jê razî be. Îca dibe rojekê diçe dîsa wisa avdaniyê dibe xwediyê Xwediyê baxçeyê xurma dibê ceh didî de ceh. Ew ceh jî yanî têra wayî sê roja em bêjin dike. Sê roja ku ji xwe re ji wî nakê em bêjin yanî xwarinê çêkin. Ji wî ceyî jî wanekê wisa xwarine çêkin ji ceyê gotina hezîre. Navê xwarineke wilo li cem wan wî çaxê li cem ereba ku ji ceh çêdikirin hebû. Îca dibê roj ji wî ew gen ceyê xwe dibe dibê roja ewil ji wî ceyî sêyeka wê nake ji xwe re ji wê xwarinê çêdikin. Deyîne ber xwe ser sifra xwe dibê yek li derî dixe. Dibê ez însankî feqîr im, miskîn im, wellahî di mala min de jî xwarin tune û ez birçî me. Ê mala we de şektine dirabin wê xwarina xwe derê de. Roja di duwa vê neqlê yekî yetîm tê deriyê wa dixe. Dîsa eynî. Dîsa rabin xwarina xwe dîsa birçî dimînin. Avê wê şevê difitir. Roja siya dibe yekî êsîr. Malûm e ji muşrika yekî êsîr girtine îcar çi hewceyiya wî nake heye ew jî tê dawê dike. Dine wî jî di mala wa de xwarin namîne. Birçî dimênin. Sê roja di mal de birçî dimênin. Rabbê Alemê di derheqê wan de sûrê însan ji ayeta heşta heta yazdeha nazil dike. Estaizu billah. Ve yut'imûne et-ta'ame alâ hubbihî miskînen ve yetîmen ve esîra. Dibe ew em bêjin însana têr dikin, kî têr dikin? Însanê miskîn û yetîm û esîr. Digel ku ala hubbihî, digel ku em bêjin îhtiyaca wan jî heye, ew jî birçî ne. Digel hewceyiya wan e kê heye jî birayê xwe tercîha wan li ser ya xwe dikin. Ala hubbihî miskînen we yetîmen we esîr. Înnemâ nut'imukum liwechhillah lâ nurîdu minkum cezaen we lâ şukûra. Û Evê ku ev tiştê ku em dikin jî em ji bo Xwedê dikin. Em ti ti buhakî, ti perekî ji we naxwazin. Em nabêjin me re teşekurekî jî bikin. Em vê jî ji we re naxwazin. La nuridu minkum cezaen we la şukura. Innema nut'imukum liwechhillah. Em bi tenê em vînakê vênakê em têrkirina we ku em dine we em ji bo Xwedê em dikin. Xwedê dikin. Inna nexafu min rabbina yewmen abusen qemtarîra. Ji ber ku em ji wê rojê ditirsin, ji Rabbê xwe ditirsin ji wê roja ku giran e û tehl e wisa zehmet e. Wê roja qiyametê em ji wê rojê ditirsin ku Rabbê alemê hesabê vê ji me bipirse ev însanê han birçî bûn çawa te ji te neda wan kê. Eger Rabbê alemê vê pirsê ji me bike em ê çi bikin halê me em ji Xwedê ditirsin ji bo vê me dawe ya na me jî kar wê wan bixwin. Îca Rabbê alem dibêje dibê feweqahumullahu şerre zalikel yewm Rabbê alemê şerrê wê rojê wan parêst wan muhafaza kir. Weleqahum nadratan we surura wana ke leqayî wê wê rûgeşiyê gosa têrî malûm e dema roja qiyametê de bi yewme tabyaddu wucuhun we tesweddu wucuhun wê rojê roj royê însan wisa spî dibe wê roja okê dîsa Rebbê alemin bi wucuhun yewmeidin nadiretun îla rabbiha nadira ew roj roja qiyametê Digot rûyê însanê min şewq didin, ronayî didin. Ji ber çi jî? Ji ber ku temaşeyê cemalê Rabbê xwe dikin îla Rabbiha nazira. Hayca ji wê rojê Rabbê alemê ji bo ku van însanê han, ev feqîrê han, ev miskînê han têr kirin, Rabbê alemê ev xelata hayî mezin da wanekê. Yanî di hemberê van vê fedakariya waneke de ku feqîr û yêtîm û êsîr têr kirin, Rebbê Alemê jî cennet ji wan re îhsan kir. Ka me dibînin bala xwe bidinê de Rebbê Alemê hêl dinyayê dibêje min cennet da wanekî. Ha sehabî ev in. Îmamê Elî ev e. Serwerê serwerê alima, rêzanê mutteqiya, serebêjim rêzanê ehlî beyta pêxemberê Xweda aleyhisselam Îmamê Elî. Îmamê Elî însanekî wisa ye. Îmamê Elî Xweda jê razî be piçûkatiya xwe hê zarok e îman aniye zaroktiya xwe û heyata wî heta wefata pêxemberê me aleyhisselam pê re bûye. Ji bo yekê dibêje divê ji min bipirsin. Bipirsin ji min kîjan ayetê hûn dipirsin? Ez zanim ew ayet li kur nazil bûye. Bi şev nazil bûye yan jî bi rew nazil bûye. Ez wê zanim bipirsin. Ji bo yekê Îmamê Elî Xweda jê razî be behra ilmê ye. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam gotiye, gotiye eger ez Ez bajarê ilmê bim, Elî jî deriyê wê nekeye gotiye Îmam ji bo Îmamê Elî Xweda ji heqeten jî carna wisa xeberdan nebî însan dixwîne însan wisa heyretmayî ecêbmayî dimîne ji wan giraniya û hîkmeta wan xeberdanê Îmamê Elî. Îdî Rebbê Alemin dibêje ji ber ku Wanekê feqîr û yetîm û êsîr têr kirin min jî cennet da wanekê. Û di vir de ji kan jî bala xwe bidine de dîsa mezantiya van însana. Digel ku hewceyiya wanekê heye jî ewnakê em bêjin birayê xwe tercîhê xwe dikin. Em feqî bûn feqîkê hevalê me hebû. Xweda jê razî be û Rebbê alemê emrekî dirêj bidiyê de. Ez zehf wisa ez min xibta dikir teqwa û îxlasa wî nekî. Subhanallah evî însanî daîma em bêjin feqîyê hevalê xwe tercîhê xwe dikir. Yanî eger ku carna min bala xwe dayê de ferz kim tiştek heye tadeyî were ser wî tadeyî. Tadeyî were ser wî nekî dîsa jî tercîha hevalê xwe ser xwe dikir. Rojekî wisa feqîyê me zehf bûn Cî nema. Cî nema û ji te re bêjim hicka me ciyê bostek ciyê ku em bêjin tirazê nema. Îcar wê dewsa karyolek hebû binê wî vala bû. Gozê binê wî tiraz bû. Ya me got Xwedê ji te re cî be tu nikarê xwe biqulbînî got tiştek nabe. Tiştek nabe. Baweriya we ji Xwedê be bi meha ew feqî me di binê wê somyayê de raza. Yanî wisa fedakarî, wisa em bêjin ew ku Xwedê jê razî be, Rebbê alemê ji me re wan însanan zêde bike. Îdî yanî di vir de tercîha birayê xwe li ser xwe dikin. Tercîha birayê xwe li ser xwe dikin. Îmamê Elî jî ev kir. Yanî tercîha wan însanê feqîr li ser xwe kir. Îdî malûm e însanê ku wisa bi merhemet be lazim e ew ew dilê feqîra Ji te re bêjim ku diêşin yan ew êş û elema wan nekê hîs bike. Gerek e ew însan feqîra ji wecihê wan nas bike. Tevî malûm e îca îro Xwedê me wa jî îslah bike. Hinek însan hene erê feqîr in. Tu zanî ku feqîr in. Belkî dixwazî rehmê ji dua bikî. Lê hê me gotêne ba te devê wa ve. Wela nizam tiştê me tune, ev kê me tune, falan tune. Tu zanî tune yanî, tu zanî tune. Lê belê wisa dikin hingî wisa dixwazin, dixwazin, dixwazin însana însana ji ew kê derdixin. Îca Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dibe ta'rifuhum bisîmahum dibe tu ji tu ji wanekê sîmayê wan nas dikî. Dibe ew bi îffet in, naxwazin lê belê tu zanî ku ew însan feqîr. Însanî feqîr in. Heveka ji te re bêjim di nav însanê me de însanê feqîr hene wisa bi edeb in, wisa eyb dikin, wisa ku hewceyê xwe însana re bêjin. Rebbê alemê însana dişîne piyê wan ekê. Hîç tu dimeyî ti yanî ewkî aql û xeyalê wan de fikrê wan de tune Rebbê alemê ji wan re dişîne. Êdî xisûsen însanên ku hewceyiya wan neke hebe wisa xwe xwe piçûk nekin, xwe rezîl nekin. Yanî yanî ew ê însanê însanê ji xwe ku em bêjin xêr û xêrata bikin ew yanî ji te ji wecihê te wê te nas bike eger ku tu bi îffet bî. Êdî ji xwe Sade Şîrazî heye. Dibêje dibêje însanê ku yanî ehlê Xwedê be Ew diçe ji wan dikanê ku kesek tiştekî ji wan nakire diçe diçe wir. Yanî keennehu însan in hene weke bêje feqîr in. Kes nizane ew kî ne. Lê belê eger ku tu tu em bêjin eşqî Xweda bî, Rabbê Alemê dixe dilê te de tu çî wan însana tu tu dîwanekî. Îdî ji xwe malûm e însanê ku halê wî xweş be, mu'minê bi merhemet be, bi îman be, ew ti carî dilê wan însanan nahêle, dilê wanekê naşkîne û ez ji te re bêjim minnetê li wanekê nake. Weke weke me di vê ayeta han de me got, Innema nut'imukum liwechhillah. Dibêjin Rabbê Alemê dibêje ji bo mesela Îmamê Elî dibêjin em bi tenê ji bo riza Xwedê, ji bo ji bo ku Xwedê ji me razî be em bênakê ez ji te re bêjim em didine we. Ji xwe îro eger ku evan însanê ku halê wa xweş e eger ew jî berevê bizanibin yanî Rabbê Alemê serdemî wan feqîra duayê wanekê jî Rabbê Alemê dide we. Hedîseke Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heye dibêje hûn guhdarê feqîra bin, heya we ji feqîra hebe. Rebbê alemê Rebbê alemê hûn şibha we tune be ku Rebbê alemê serdemê wan însanê ku feqîrê di nav we de, zeîf û qels û belengazê di nav we de Rebbê alemê vî rizqî ji we re dişîne. Hedîsa Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Êdî Însanê însanê dewlemend be gereke bizanibe ku ev nakê ji te re bêjim yanî ew ka Rebbê alemê ye ku ev feqîrê haneke ez dime wî nakê serdemê wan Rebbê alemê dide me. Tenî malûm e çawa însanê ku delal bin, xweşik bin tenî di eynê de xwe dibînin. Dema li eynê xweşikayiya xwe, delaliya xwe dibînin. Îcî însanê ku bi merhemet be, însanê qenc be, ew feqîr û ew miskîn jî eyna wî ye, di wir de xwe dibîne. Ji bo vê yekê eger tu bixwazî xwe xweşik delal bibînî, dilê wan însanê feqîr jî nehêle, minnetê li wanekê neke. Heta dema te da wanekê weke ku tu deyndarê wa bî û qencî bi te kirine, Zemanê derê te hatiye, tu diçî deynê xwe didî wan ke tu bê Xwedê ji te razî be, wela zehf teşekur dikim. Te ev qenciya ha min bikir, wela ez vê qenciya te ez ez ji bîr nakim. Bi vî şeklî bide wan însana. Bi vî şeklî bide wan însana. Yani weke ku tu ew yani wanakê nexe bin minneta xwe de. Wanakê em bêjin biçûk biçûk neke, dilê wanakê nehêle. Ji bo vê yekê Însanê ku bi vî şeklî bide wan însana ha Rebbê alemê derî weke me got, Welaqahum nedraten we surura, Rebbê alemê û rûyê wan spî bike roja qiyametê. Rebbê alemê, Rebbê alemê ew ê wanekê ji ezabê xwe biparêze, ew ê wanekê muhafaza bike. Ji bo vê yekê lazim e em însanê feqîr, însanê belengaz, em rehmê li wan bikin, xisûsen di vê meha Remezanê de em rehmê li wan kê bikin. Eger em bikin Rebbê alemê jî ew ê rehmê li me bike. Hedîseke Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heye dibêje, dibêje eger ku hûn rehmê li mexlûqatê erdê bikin, ew ê Reb, ew ê Rebbê alemê, Rebbê jorî jî ew ê rehmê li we bike. Dibêje ev hedîs jî tiştekî balkêş e Pêxemberê me aleyhîsselam li kur gotiye. Ev hedîsa anekê Pêxemberê me aleyhisselam dema çe fetha Mekkê malum e zêdeyî deh hezara eshabî hene û dişine te wisa rextê xwe em bêjin bi tivingê xwe bi şûrê xwe diçine fetha Mekkê. Êdî Pêxemberê me aleyhisselam di rê de dûrî huzura we Sayekî dibîne, kûçikekî dibîne, ji hespa xwe peya dibe, dimêje ku wa kûçik ji te re bêjim cewrikê winakê li wê de şîr dide wanakê. Gazî eshabekî dike bê were vê dirê, dibê li wir bisekine heta ku ev artêşa me, ordiya me derbas be, nehêle ku ti eskerek vî kûçikê ha rehet bike. Bere bi hêsanî, bi rehetî em bêjin cewrikê xwe şîr bidin. Êdî di wir de dibêje pêxemberê me aleyhîselatu weselam dibê ew ê ku ê li ser erdê merhemetê neke ê jor jî merhemet li neke. Êdî em em ê li ser erdê em merhemetê bikin xisûsen jî însanê yetîm, sêwî û însanê feqîr û belengaz. Em em rehmê wan pê bikin. Ev Dawûdê Tayî heye ji qencekî Xwedê ye, Xweda jê razî be, me bide xatirê qencê Xweda û me jî bigerin ji wan însanan ku di riya wan de diçin, me digel wan roja qiyametê me heşr bike înşallah. Dibê rojkî feqiyekî wî heye, êdî feqî wî nakê wisa tefekur dike ku eva zemanekî dirêj e seydayê wî nakê hîç qe goşt nexwariye, çi car goşt dike dibê ber seydayê min goşt bixwe. Tîne balê, deyne balê ew ê dema ku dest pê bike xwarinê dibê ji feqî xwe dipirse. Dibê law dibê ew halê ew ew însanê yetîm vir hebûn ew çî halê wa çi ye? Çi dikin çi dixwin? Dibêjin wela seydayê min bê wela hê weke berê ne tiştekî wa tune. Bê wa. Bila ma re vî goşî bide wanekî. Bêjin seydayê min, min çû ev ji te re kirî, ava çiqas zemanan te jî nexwaribû, min xwest ku tu bixwî, tu bixwî wê dilê min rehet bibe. Got lawo eger ku vêga ez vî goştî bixwim, ew ê derkeve derve dûrê huzura we. Lê eger em bidine wan feqîra, ew goşt ew ê ji me re, ew ê bi hilkişe asîmana ebedî ew ê ji me re bimîne. Îca ji wan re bela, ji wan kê re bibe. Bêjin evan însanê han bi vî şeklî însanê feqîr û yetîm û sêwî wisa guh dane wan kê. Ji bo vê yekê evan însanê han qedrê wan bilind bûn cem Rebbê Alemîn. Ka bêjin evan însanê han zeman çiqas zeman ser de derbas bûye lê serdemê vê merhemeta wan kê ku li ser feqîra, miskîna, yetîma wisa Dilê wan êşiya, bi merhemet bûn, em hê jî em behsa wan dikin. Îca çawa ku em li behsa wan li vir dikin, li jor jî behsa wan dikin. Tey Rebbê Alem dibêje, Fezkurûnî ezkurkum. Yanî ji meclîseke ji vir bi xêrtir, mestir Rebbê Alem behsa wan însanan jî dike. Gelê temaşevanên hêja em ê navberekî bidin lê de piştî navberê dîsa em ê bernama xwe bidomîn. Li temaşevanê ja piştî navberê dîsa em hevdu re ne. Malûm e em di zemanekî zor û zehmet de em derbas dibin. Însanên ku rehmê li feqîra li miskîna dikin exleb yanî ji zekatê yan jî em bêjin malê xwe yê zekatê yan jî fitrê xwe evan çîçek û sewa ferz in van bi tenê didin. Îca vêga di vî zemanê zor û zehmet de lazim e em ji xeynî van jî em tiştna bikin. Te dî Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de di gelek ayeta de vê ji me re dibêje, dibêje yanî ji te dipirsin weyeselûneke mâzâ yunfîqûn qulil afwe. Dibêjin ya Muhammed aleyhîsselam ji te dipirsin yanî em çi înfaqê bikin? Bêje piştî ku tiştê ku hewceyiya xwe we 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 jê veqetan êdî înfaqê bikin dibêje pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Êdî ji bo vê yekê yanî rast e yanî înfaq zehf zehmet e. Yanî ku însan malê xwe bide zehf zehmet e. Lê belê ev nakê jî dibe sebebê em bêjin bilindayiya qedrê însan cem Rebbê Alemê. Ev nakê elametê teqwa însan e, elametê zêdeyiya îmana însan e. Ji xwe Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye, Len tenalul birra hetta tunfiqû mimma tuhibbûn. Gotiye hûn nagihîjine qenciyê, bîrrê, heta ku ewan tiştê ku hûn jê hez dikin hûn înfaq nekin. Êdî vî vî zemanê zor û zehmet de yanî heqîqeten gelek însan hewceyiya wan hekê heye. Yanî li welatê me jî û li dervê welatê me jî. Ji bo vê yekê ji xeynî van malê ferz em çîşt nedî jî em înfaq bikin. Û xisûsen di vî zemanî de yanî vêga hinek însanê birayê me hene Xwedê ji wan razî be yanî zekata we heye dixwazin xêra bidin hema leqay kî tên dine wan hekê dibê hema ber stûyê me derkeve. Vê şiklê jî çênabe. Tedî di Qur'ana Kerîm de Rebbê Alemê heft sinif însan zikir kirine lazim e em bidine van însanan. Yanî hema çima ji serê xwe tu bidî însanan çênabe. Îdî vêga elhemdulillah Xwedê ji wa razî be digel welatê me evan dernekê îslamî, evan weqfê îslamî ji te re bêjim çêbûne û însanê di vir de xebatê dikin tev ji bo Xwedê dikin. Ti perekî, ti ucrekî ji kesekî naxwazin. Tu dimeyzên diçine ta Afrîkayê, ji te re bêjim Myanmarê, Araqanê, Filîstînê, vî alî wî alî ji bo Xwedê ji te re bêjim yan ew dikin. Çin mesela xizmetê dikin. Birakî me li vê dire meyzan mesela textor e. Meyzanê ji yazîxana xwe derdikeve diçe heta nîvê şevê wî alî wî alî xebatê dike. Êdî meyzanê mealime öğretmen, êdî nizam avukat e. Yani ev însanên hewceyiya wanekê tune ye. Lê belê ji bo xatirê ku ji bo Xwedê evan feqîrê han, van belengazê han, wan em bêjin birînê wanekê derman bikin dixebitin. Êdî dema ku hûn bixwazin yanî xêr û xêrata bikin bidine van însana, ew ew ê bidine însanê ku hewceyiya we heye ew ê bidine wanekê. Em bêjin aqrebayê we bi xwe hebin jî Hûn ne dewanekî, herin bidin wan bê hûn bidin. Çima jî hûn zanin? Qene ew aqrebayê we dilê wanekî wisa li qarşî we şerm nekin. Wisa em bê nekevin bi minneta we de. Herin bin bi wela aş te re zikata min ev e, bi xêra xwe adresa aqrebayê min jî ev e, bi xêra xwe hûn herin bidin. Hûn herin bidin. Eger meqseda te yanî ku em bêjin ji bo Xwedê tu zekata xwe, fitrê xwe tu bidî te hûn. Ha ji te re rêyeke wisa jî heye yani. Êdî xisûsen di vî zemanê zehmet de û tê de bi sedem vê nexweşiya hanekê hûn tev dizanin gelek însan îro naşixulin, dikanê wa girtîne, ji te re bêjim şixul û karê wa tune in, emelê wa tune ye, hewceyiya wan hekê heye. Hinek însan ferz ke mîsal e mêrik dikandar ye, îşî wê heye, însan dibêjin qey ji xwe mêrik zengîn e, dolemend e, lê belê tu nizanî halê çi halekî xirab de ye. Yani tu nizanî ku ew însan hewceyiya wî neke. Lê belê însan nedî dizanin. Xisûsen evan weqfê hanekê, evan dernekê hanekê li ba we tev qeydkirî ne. Yani serdemê van hekê dema hûn bidin ew zekata we, fitra we digihîje cihê wê nekê. Hûn ê bike li Afrîkayê li gelek gunda ji te re bêjin ewan însanê feqîr go go nan tune bixwin, av tune vexwin. Wê em bêjin wan xêrê we, wan zekatê we, wan fitrê we digihîjine wan welatê dûr. Êdî ji bo vê yekê lazim e gelê temaşevanên hêja em rehmê li van însanê feqîr, miskîn, belengaz bikin da ku Rebbê alemê jî rehmê li me bike, da ku Rebbê alemê jî me ji ezabê xwe biparêze û roja qiyametê jî em bêjin me dilşad bike, rûyê me bi ronî bike. Pêxemberê me aleyhisselatu wesselam di hedîske xwe de dibêje, dibêje dibêje yanî serwet ji bo însankî misliman çiqas hevalkî xweş e. Eger ku ew ji wê ji wê serweta xwe bide feqîra, bide sêwiya, bide însanê ku rêwî ku di rê de mane, dibê bide wanekê. Êdî ji bo vê yekê kê temaşevan hêja. Yanî însanê însanê ku xisûsen maldar bin di wan malê xwe de lazim e xêr û xêrata bidin. Yanî ji bo însanê dolemend û însanê misliman ji wanekê re du heb talûkeyê mezin hene. Yek jê îsraf e, yek jê jî cimrîtî, qesîstî ye. Ji bo vê yekê lazim e em ne cimrîtiyê bikin ne jî îsrafê bikin. Yanî van însanê feqîr û belengaz em rehmê li wan însana bikin. Înan bikin, bawer bikin ji ber ku yanî îro em em van xêr û xêratê xwe em nakin ew heqê îbada ku di malê me de ye em nakin ev bela û musîbetê têne serê me yek ji vê jî ev e ji ber ku em tê me got eger em rehmê li van însana em nekin Rebbê jorî jî rehmê li me nake. Ew nake jî rehmê li me nake. Kam bêje li pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bêje dibê ew kesê ku mislimanekî ku ji te re bêjim rabe yekî yetîm, sêwî bibe mala xwe wî têr bike. Mislimanekî sêwî dibê eger ku evan gunehê mezin ku Rebbê alemê wan efû nake. Ne ew guneh ew ne tê de gunehekî ku Rebbê alemê efû neke ji wî însanî tune. Ji bo xatirê ew însanê sêwî biriye têr kiriye. Dev ji wê berdin. Dibe însan ki wisa destê xwe ser serê yetîmekî de bibe, sêwî ew destê xwe ser ser serî wî re bibe. Bi qasî wan mûyê wî porê wî însanî wî yetîmî wî sêwî Rebbê alemê ji te re bêjim xêra jê re dinivîsine. Ji bo wê yekê pêxemberê me aleyhisselam pêxember e jî pêxember e jî. Dîsa gotiye yanî eger însan ne ku em bêjin bimirin di pey wan de yêtîmê wa sêwî wa bimînin ez ê wan tekeful bikim. Ez ê li wan meyzênim. Her şeva eydê min. Ji bo vê yekê ev Ebû Umame heye sahabekî pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibê dema ku wefat dike sê heft qîzê wî hene her sêka jî ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re ji te re bêjim tewsîye dike wesîyet dike pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam piştî wefata wî nakê li van her sê yetîma ew dimeyzêne. Ka meyzêne? Ji bo vê yekê Eger ku em merhemetê, rehmê, em li van yetîm û sêwiya em bikin, Rebbê Alemê jî rehmê li me bike. Eger em nekin Rebbê Alemê rehmê li me nake. Li beriya vê çiqas sal li Îstenbolê ez de şaş bim zelzelek çêdibe. Dibê minara minara mizgeftekê dikeve ji ber zelzelê. Minara ser xanîkê ve dikeve, dibê di wî xanî de du zarok û pîrekek hebûn. Dibê pîrekek û zarok dimire yek sax difilte. Peyre dimeyizênin Ew pîreka mirî û ew zarok jinbava wî zarokê dî ye. Dibê zaroka xwe xistiye nava livîna xwe de, hemêza xwe, ew jî gotiye tu here weke bêje ji vir here. Nexistiye nava ciyê xwe de. Ji ber ku ew nekê ne zarokê ew neke yani jinbava wî ye. Dibe ew minare bi ser wê û kurê wê de ketiye kuştiye, ew zaroka ku Ji nava li bîna xwe avêt ew zarok xilas bî. Kemê jin? Cana wisa Rabbê alemê li hinek însana tê xezebê wisa. Cana wisa tê xezebê weke vê meselê em bêjin. Însanê yetîm Rabbê alemê di gelek ayetê de wela yehuddu ala taamil miskîn. Tê sûre gelek sûre Rabbê alem Quranê de Rabbê alem behsa yetîman miskîna kiriye. Êdî însanê ku ji te re bêjim xwedêtiyê li yetîma bike, li miskîna bike, Rabbê alemê rehmê lê dike, Rabbê alemê rizqê wî fera dike, li dinyayê jî Rabbê alemê qenciyê didî, başiyê didî li axretê jî. Ji malûm e ev merhemeta me bi tenê ne ji bo mal tenê jî. Hema çi ji destê me were. Çi ji destê me were em ji însanê ku Xwedî hewceyî ne. Ji te bêjim eger însanê malê wan hebe, malê xwe bidin, ilmê wan hebe, zanabûna wan hebe, bi her awayê xwe em li ser ebdê xwe da em bi merhemet û bi şefqet bin. Em ê tinin Hezretî Umer Xweda jê razî be, tirî çawa nîvê şevê de diçû wan çiwalê arva genim û arvan ji wa tenekê rûna da ser pişta xwe ji bo xatirê ku yani ew merhemeta wî nakê. Merhemeta wî nakê. Wisa hebû soqaq soqaq digeriya digot gelo hinek însanê ku em bêjin birçî hebin hene. Ez xelîfê dînê îslamê me. Eger ku li ber ber çemê Dîcle û Firatê eger ku yanî pezek gulek pezekî bixwe li Medînê Umer jê mesûl e. Ew merhemeta wî nakê wisa wî wî nakê nedirazan bi şev Li wan sikaka digeriya ku yanî ka însanekî feqîr, însanekî miskîn hebe, hewceyiya wî nake bi hewceyiya wî nake bibûrênin. Ji di her awayî de gerek em dest bavêjine van însanê mezlûm, van însanê sêwî, bêkes, miskîn, feqîr, belengaz. Yanî îro ji ber ku me dest navêtiye van însana gelekê wanekê însanê neyarê me dest avêtine wanekê. Evêka li memleketê me, li welatê me hûn şahid bûne, gelek xortê me bûne bêbawer, bûne komunîst, ateîst, mêj nakin, dev ji wê berdin, neyartiya dînê me dikin. Em bêjin dûrî huzura we ev ev qewmê Lût ku mesela îro li welat û bajarê me îro dengê we derdikeve. Yanî berê, yanî eyb bû, fedî bû, kemê hêj carna Carna tirî însanê me dibêjin, dibêjin mesela kufletê me, maliyê me, malxweyê me. Înan bike yekî aqrebakî me hebû li welat ceryancî hate mala wanakê ji pîreka wînakê navê zilamê wê pirsîn. Got ka bêje navê zilamê te çi ye? Got ez nizanim nikarim bêjim. Navê zilamê xwe negot. Ew qas bi terbiye û bi edeb. Ev edeb û tora me ye. Dema ku pîrekek ji avê dihat, tê bîra wê êvayê goya ji emrê we neke ew bûye. Eger sewîlê wê li ser ser pişta wê rakê bane danî xwarê, serê xwe didanî pêşiya xwe, pişta xwe dida wa heta ku zilam ber derbas bûn. Ev terbiye û edeba me. Em bêjin evan însanî han ku li welat û bajarê memleketê mislimanan çêbûne, ez ji te re bêjim bela bûne. Yanî însan fedî dike ku bêje. Êdî rast e însan aciz dibe. Lê belê tiştekî dî jî heye. Gelo me xwedîtî me li van însana kir? Me bi destê wan girt? Me bi destê wanekê negirt ev însanê han çûne wan fikr û baweriyê şaş. Îmam Ebû Henîfe Xweda jê razî be dipê wisa dibû lo xortek hebûye wisa di mehela wan de dibê her şev diçû araq vedixwar û di ber mala Îmam Ebû Henîfe diçû wisa bi dengê bilind xeber digotin çû. Her şev her şev her şev. Rojekî dengê xort nayê. Çend şeva Îmam Ebû Henîfe jî elimiye dengê wî nake û dengê wî nake were. Dipirse bê ev xort çi bûye dibara sûcek kiriye wî xistine hepsê de. Di hepsê de çi ziyareta wî. Çi ziyareta wî werhasil çi dipirse yanî ji wan însanê wê wir de dibê çi sûc kiriye sûcekî wisa kiriye ê dibê ew ê çawa wî berdin dibê wer lazim e kefaretekî bide perekî mezin e. Malum e Îmam Ebû Henîfe jî hal û wextî xweş bûye. Dilabe bê heya heya kurik jê tune ye. Kefareta wî dide û tê malê. Kurik jî dibihîste ku Îmam Ebû Henîfe kefareta wî daye tê mala Îmam serê xwe dixe ber de wisa bi çavî jî hêstire dibêje ya Îmam dibê ez çixa min fetî kir min eyb kir got hadê te kefareta min daye û ez ji bo tiştekî xirab ketibûm ketibûm wir de û ez îro pêştir ez tobe dikim ku ez êdî ez vî îşî ez nekim ez hew araqê jî vedixwim ez hew va tiştê xirab jî dikim. Îmam Ebû Henîfe Xweda jê razî be dibe ti heqê xwe li me helal bike. Ti me efû bike. Ev qasal met mel te nepirsî. Em bêjin carekî mil te pirsî, te de va şişa teveka bard. Eger berê mel te pirsî bûna, belkî vêga tu ne tu ne wisa bûnayî. Îdî evan însanê go, evan însanê go wisa bêxwedî ne, bêkes in, em wan bipirsin. Em vêga mîsyoner bêjin mîsyoner, xwe li van bajarê mislimana li Afrîkayê wa de ev zehf in. Em jî xelkê Afrîka çima zehfê wan fille ne? Ji ber çi? Ji ber ku ev misyoner çine wa dira mala wan birçî ne. Pera dine wan wan dikine fille. Pera dine wan dikine fille. Gelek însanê misliman vî şeklî birçî ne ev însanê ha. Em em xwedîtiyê li wan nake em nakin ew xwedîtiyê li wan dikin. Çi bi pera ew ka wan însana dixapînin vî şeklî. Îdî di her cî de yanî li welatê me li dijî welatê li dervê welatê me evan însanê misliman eger em dest bavêjine wanekê em xwedîtiyê li wanekê bikin em ê wan kar bikin eger ya na a vêga evan însanê ku vêga li memleketê me em gazina ji wan dikin li pey van fikr û baweriyê pûç dişin û em tevî zanin û tevî jî zarokê mislimanan e. Wek Misliman, kimiz ewan însanê ku ez ji te re bêjim li welatê me di wan dawê batil de ku umrê xwe derbas kirin, ser dawê batil mirin, ka bêjin însan ber wa dikeve. Neûzubîllah ev însanê han roja qiyametê huzûra Rebbê alemê bi wan emelê nesalih herin huzûra Rebbê alemê ew ê halê wan çawa çêbe? Ew zarokê Mislimanan e. Zarokê birayê me ne. Eger me xwedîtî li wan nekê kiribûna belkî li îro ne di van daw û dozê batil de bûn. Eger em nekin ew Rebbê alemê hesabê me nekê ji me bipirse ev jî merhemet e. Însan ser wan nekê bişewite. Dilê însanan ser wan nekê bişewite. Te dît Bediuzzeman Xweda jî razî be dibêje dibêje eger ez ez ummeta Îslamê ez îmana we di selametî de bibînim Ez razî me ku ez cehenemê de bişewtim di bedêla wan de. Dibêjin ji vê îmana hayî mezin çi xeberdana dibêjin. Dibêjin ev însan însan e wilo ne. Însan ew qas ser ebdê Xwedê ew qas bi merhemet in, ew qas bi wijdan in. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji bo vê merhemeta xwe ku ser îbadê xwe de merhemet bû. Te dît mal bi mal digeriya, bajar bajar. Qasid dişandin ji bo xatirê ku însan îmanê bînin. Rokî diçe Pêxemberê me aleyhisselam xortek heye xizmeta wî dike xortekî cihû ye, yehûdî ye. Dipîse dibê ka xort li kurê ye çend roja xuya nake dibê wela dibêje zehf nexweş e. Pêxemberê me aleyhisselam pê re pê re diçe mala wî xortî direve ku kurik di ber sekeratê mirinê de ye. Tê xort Pêxemberê me aleyhisselam bîne zehf kêfa wî tê. Bavê wî jî li balê ye. Jê re dibêje dibêje bêje la îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Kurik dixwaze bêje lê belê li bavê xwe dimeyzêne. Ji bavê xwe ditirse. Dibê lao bêje tiştê ku Muhammed bêje bêje. Dibêje û ruhê xwe teslîm dike. Pêxemberê me aleyhisselam ew qas kêfa wî tê. Bê me yek jî me ji cehennemê xilas kir. Ew qas kêfa pêxemberê me aleyhissalatu vesselam tê. Êdî îro li li welat û bajarê me, gund û gundê me, bajarê me gelek însanên ku vî şiklî hene hene ku riya riya ku berê xwe danê de riya cehennemê ye. Ya cehennemê ye. Werin em van însana em ji wê rê em bi hev re em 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 ji wê rê wa derxin, destê wan kê bigirin. Em nakê jî bi merhemetê ji gerek însan çavê ku li wan meyzêne çawa ku îro însanek ji te re bêjim naxwaze ku zarokê mirova, ewladê însana bi rêke batil de bin. Însan bi wê rehm û bi wê şefqetê li van însana jî meyzêne. Em birayê hev in, biratiya Îslamê ev e. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Heta hûn hij hevdu heta hûn îmanê neyînin hûn naşe cennetê, heta hûn hij hevdu jî nekin we îman û we îman neaniye. Îdî îman anîna me bi vê me dixwaze ku em hij hevdu bikin, em destê hevdu bigirin. Kesekî me ji me pêştir tune. Îro ev ev neyarê me dixwazin ku însanê me di vê rêya han de herin. Ji bo vê jî temamê şerta ji wan re amade dikin, hazir dikin, kar dikin. Êdî lazim em tev destê hevdu bigirin, em alîkariya hevdu bigirin, xisûsen di vê Remezanê de em dest bavêjine van însanê miskîn, feqîr, belengaz, em van dermanê derdê wanekê em derman bikin, em van êş û elemê wanekê em xwe em di canê xwe de em hîs bikin. Ji bo vê yekê ev Remezan bere be firsetek ji me re, xisûsen Ev musîbeta ku hatiye serê me em bê bifikirin belkî ji Rebbê Alemê ji ber ku em merhemetê li van mexlûqê wî em nakin ew jî rehmê li me nakin. Gel temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameke xwe yê dî heta bernameke dî me hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.